Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanê hêja. Selam û rehmet û bereketa Xuda li we bê û li temamê musulmana bê. Em ji hedîsa bernama hedîsa Resul aleyhissalatu vesselam sohbetê xwe de domênin. Sohbeta me buhurî de bi kurtayî me gotibû insanê mu'min, insanê xwedî eqil, xwedî bawerî gereka heta jê werê di xêrê de çav li hevdû bikin, di tiştê dunyewî de, xeyrê îslamî de çav li hevdû nekin. Lewra dawiya wana tune ye, dunya kine emrê wê nakê, nimetê wê na zû xilas dibin. Esil mukafatê mezin ew mukafatê ku Xuda dê ehlê îmanê, dê xwedî emelê salih. Xuda Teala ayetekî dî de dibêje Men kana yuridul acilete accelna lehu fiha ma neşâ'u limen nuridu thumma cealna lehu cehenneme yaslaha mezmumen medhura. Xuda dibê çi kesê ku tercîha wî nakê yanî tiştê pêşîn bê yanî mexsed çi bê dunya bê tedî dunya mîro di dunyayê de ya ev nimetê dunyayê ücreta dunyayê mukafatê dunyayê pêşin in. Yani mirov vêga dibîne mirov nav de mirov jê îstîfade dike. Ama we'edê ku Xuda Teala li ser mukafatê axiretê dane mirov pey mirinê re ancak mirov digijê wana ke bîr newî ewana ke evana pêşin in ew hinekî dîtirê we'delîna bi tabîra îro. Îce dibe çi kesê ku temamê daxwaziyê wî nake dunya bin, lezetê dunyayê bin, xweşiyê dunyayê bin, helal heram guhdarî neke hema sadece Bila werê bila ezetê dunya be îşê wî ne ji axiretê tune bê ya pey re tune bê Xuda dibê em ê çi bikin em ê wî tiştê ku dixwazin bidine wan em ê yani wê ji wan re musexer bikin em ê wan riya jê re sehl bikin wê bigijê mexseda xwe wan leyse lil insani illa ma sa'a Xuda ayetekî dî de dibêje estaizu billah dibê insan yani se'ya wî Çi bê muqabilê wê nake de em ê heqê se'ya wî bidine de yani heqê îşê wî em ê bidine de. Kafir ji îro dişuxulê di çi de dişuxulê Xweda wî di wê de muwefeq dike. Muzaffer dike. Wa nimeta di diyê de. Tiştê ku heq dike di diyê de. Xweda te nabe ev kafira ev bişuxulê ji ez nadimê de. Îca insan di dunyayê de ji çi re bişuxulê wê wê heq bike gelî temaşevana. Mirov ji bo çi bişuxulê mirov ê bigijê wî nake. Heta hedîsa Resulê Xuda aleyhissalatu vesselam dibe ed dunya mezra'atul axira. Dunya mezra'a axirê yani dunya erda axiretê ya. Divê dunyayê de mirov ji çi re bişuxulê mirov çi tovî bavêjê mirov ê li axiretê wî tiştî bidê hevdu. Yani vêga îro hînga ku erdekî we hebe hûn tovê çîçeka bavêjinê de midetekî pey re Hûn ê çi bikin? Hûn ê çîçeka hiltin. Ha vêga herina Isparta mîsale çîçeka gula diçênin erdê xwe de beriya hingî gul çandina pey mudetekî re diçe erdê we hemî gul in. Hingeh ku hûn rabin di erdê xwe de stiriya biçên tovê stiriya bavêjin dixwim stiriya hûn bavêjin pey mudetekî re hûn ê meyzînin ku stiriya şîn da hûn nika navê erdê bi rê ve herin. Hûn nîska biçînin hûn ê nîska hiltin. Hûn genim biçînin hûn ê genim hiltin. Îdî dinyayê de Xwedayê Teala dibê gava çi kesê tiştê dunyewî bixwaze zê dinyayê dimê de. Ê ku pêşin dunyewî ne nimetê dinyayê bixwazê, mexseda wî, hedefa wî, xizmeta wî, xebata wî, derd û kulê wî ji bo dinyayê bê, em te'ba wî li boşê nabin. Em ê wê dinyayê dinê de. Tabî înga ku vê nakê dike axiretê pişt xwe ve tavêje. Îşê xwe ji axiretê nayîne. Dibê axiret ji min re ne lazim e. Ez dinyayê dixwazim. Zengîniya dinyayê, malê dinyayê, milkê dinyayê, siltanata dinyayê. Ji bo vê dişuxulê. Înga ku ji bo vê nake dişuxulê jî ji bo ku wê bi destê xwe bêxe çi bike çi jê tê dike. Nabe ev qenc e neqenc ev xirab e ev qencî ye ev helal e heram e wê ra jî ferq nake. Çunku mexseda wî sadece ku bigihîje dinyayê. Xweda dibê em jî em ê wê bidinê te di dinyayê de. Thumma cealna lehu cehennema. Pey re em ê cehennemê bidinê de. Muqabilê wê nake de em ê pey re wî bavêjin cehennemê Xwedayê Teala. Hem de yeslaha mezmûmen medhûra. Wê cehennemê gava em wî bêxine cehennemê de di halekî perîşan, di halekî rezîl, di halekî ku ji rehma Xweda hatî dûrkirin de em ê wî bêxin wê cehennemê. Yanî îro kafir vê nakê dikin. Wê Xuda we'd daye. Gotiye kafir gava bişixulin. Ji bo dunyayê me wê dunyayê dine wa. Lê belê bila baş bizanbin û hûn jî zanibin em ê pey re wa rezîl û perîşan bi şeklekî rezîl û perîşan em ê wa bavêjin cehennemê. Çima? Çunku ew nimetê ku me dabû ne wa ku me gotibû ji bo ku me pê nas bike, îbadetê me bike, taatê me bike, me wî ji bo îbadet xuliqandibû. Me ve heqîqeta jê re gotibû ji bîr kirin û ev tiştê ku me dabûyê de hemî çû ji bo dinyayê xerc kirin. Di muqabilê de me wê dinyayê bidinê de lê pey rejê me cezayê wî jî bidinê de. Adeta weke ku hûn zarokekî xwe bîla teşbîh hûn bişiyênin marketekî hûn perekekî bidinê de hûn bi vî pereyê hanêkê filan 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 tiştî bikira. We lîste daye desta zarokê xwe, weha tiştê ku lazim e were kirîn we dayiyê de û we pere jî danê de, lê belê ev zarokê hinekî heylazîtî kir, viya we nekir û pey re jî ka hûn ê cezakî dinê nadinê de ji bîra wî nake, çû wê kêlîkê hemil keyfa xwe meyza. Keyfa wî tenê jê re meqsed bû. Çû dikanê, dilê wî ji çi re xwest ew ji xwe re kirî, xwar. Meyze hemen di wir de ew tiştê ku kirî xwariye, jê îstîfade kiriye, ew lezet hilda. Di wir de gihate mexsedê xwe. Keyfa wî ji çikolata re hat çikolata xwe. Keyfa wî ji te re bêjim çixarê re hat çixare kişand. Keyfa wî ji heramiyê kir hat pê heramî kir. Gihate mexseda xwe. Tiştê pêşîn ku dixwest gihatiye de. Peyre wê çi werê serê wî nake. Peyre gava ku hate malê dê û bava olaraq hûn ê hesab jê bixwazin. Hûn ê bêjin bê ka were. Ka tiştê ku me ji te xwestibû? Me tu ji bo çi şiyandibûyî? Ka perê te? Te bi vî pereyî çi kirî? Û li wê gorî ta wê serê xwe tewînê. Hele bide ku bûyî tiştê tiştê xirab jî kiribê bûyî pereyî, tiştê zehf mezin xirab kiribê, li wê goriyê cezayê ku hûn bidinê de, lêxistina ku hûn lêkin û eziyeta ku hûn bidinê de ji wê li wê goriyê zêde bibê. Îca nava me Xwedê de jî bi vî şekilî ye gelî temaşevana. Xweda gotiye wema xelaqtul cinne wel insa illa liyabudun. Min xulqiyeta ins û cinna nekiriye illa ji bo ku îbadetê min bikin. Ha bo çi? Xwedayê Teala em şiyan ne vê dunya hanêkê, vê ticareta dunyayê Ku em vir de çi bikin? Îbadet bikin. Limêj bikin, zikir bikin, Quran bixwêrin, xwe bi heqiyê bigirin, xizmeta Îslamê bikin. Werhasil tiştê ku Xuda pê razî ye jê re tê gotin îbadet ji bo ku em îbadet bikin. Ji bo em vî îbadetî bikin çi da destê me? Xerçliq olarak çi da me? Tiştê ku ji bo vî îbadetî lazim bê da me. Mesela çav da me, dest û pî da me, quwet da me, zanebûnî da me, ez ji te re bêjim mal û mulk da me, aqil da me, Ev tiştê hanêkê jî hemî ku nimetê ku dane me jî hemî ji bo ku em pê îbadet bikin dane me. Me çi kir? Hînga ku em rabin weke wî zarokê haylas, em telîmata wî Rabbê xwe neyne bîra xwe ku gotiye em herin ji min re îbadet bikin. Emelê salih bikin, xizmeta min bikin, min nas bikin, hij min bikin, hij pêxemberê bikin, mutabeata pêxemberê min bikin, mutabeata Qur'ana min bikin. Di wê goriyê de îşê xwe bikin. Me va telîmata ji bîr kir sadece perê destê xwe. Wa nîmetê destê xwe ku quweta me ye, zanebûna me ye, eqlê me ye, dîtina me ye, sehkirina me ye. Ez ji te re bêjim tiştê ku hene artiq ê me. Em sadece li wa tenê meyzênin û bi wa werina xapandin rabin bi wana kêlîkî berî kêlîkî lezetê dinyayê de em wana pîr bikin, yipratmîş bikin û derkevin ew werin vegerin rojakî em vegerin huzûra Rebbê xwe. Ha Xwedayê Teala jî wê bêje me we tiştê ku we xwest min ew malzemê ku dabû we ku ev nîmetê ku min li we kirinin. We bi wan nîmeta tiştê ku min ji we dixwest ku îbadet bû we nekir, temam. We pê çi kir? We pê bêemriya min kirine wisa tiştê ku min gotibû nekin we çû kirin, temam. We gihat nexwe. We di dinyayê de lezetekî hilda. 10 sala, 20 sala, 30 salî deka êje werin min ji we re çi hazir kiriya? Min ji we re rezîltî hazir kiriye, sertewandin hazir kiriye, zillet hazir kiriye û tevlî cehennemê min ji we re cehennem hazir kiriye. Ji bo ku we telîmatê min bi cî neanîna. Îca melûmen medhûra bi şeklekî bi vî miqamê em ê neûzû billah ê ku tercîha wî dinya bê Xuda ji bîr bike, telîmatê Xuda ji bîr bike û bi nîmetê Xuda rabê bêemriya Xuda bike û derdê wî kulê wî hemî nîmetê dinyayê bin Helal û heramî guhdarî neke, dawiya wê nake de jî Xuda Teala dibê em ê wî bêxin cehennemê de. Ji bo ku bê emriya me kiriya. Ji ber wî qasî, ji ber wî qasî gelî temaşevana gerek em daîme tefekkur bikin. Ez çima hatime vê dunyayê? Kî min anî vê dunyayê? Ev qatiştê ku li ser min in hewqa mukemmel kî dane min? Xwediyê wa kî ye? Ku wê meyzîne Xwedayê wê pirsê ku Xweda ji xêrê Xweda kes nikare vî îşî bike. Peki evî îlahî kite ku pê bawerî jî aniya ez wî nas jî dikim. Telîmatê wî çi ne ji bo ku ez li vê dinyayê vê heyatê bimeşînim bi van nimeta? Wa temel telîmatê wî di Qur'anê de bînê. Wa telîmatê wî di kur derbas dibin? Wasita pêxemberî wî nake di hedîsê pêxemberî derbas dibin, tetbîqa halê pêxemberê derbas dibin. Wera bil vê şeklê ha nêkê gerek ha demek ez ne boş hatime dünyayê. Demek ki wezîfekekî me heye. Meyzem ku Xuda bi wezîfeta îbadeta. Min çi da bê tehmîn ji bo ku pê îbadet bikim dayet. Zat ev telîmatê hanêk hene. Gerek ev jî li wê goriye hiş xwe hebin bê wela ez ne boş hatime dünyayê. Yani Xuda Teala bijiya. Ma hûn zan dikin ennema xelaqnakum abasan ve enna ileykum la turcaun. Yani hûn zan dikin ku me hûn boş şiyanne dünyayê hûn rojekî venagerina ba me va. Minha xelaqnakum ve fiha nu'idukum ve minha nukhrijukum taratan ukhra. Bêjin hemî meydan dixwînê. Xuda Teala dibêje çi? Me hûn ji axê xulqandin. Ve fiha nu'idukum ê we dîsa vegerin nav axê ve minha nukhrijukum taratan ukhra. Careke dijî me we ji axê sax bikin dixin huzûra xwe. Hesabê û heyata dinya min ji we bipirsin. Ev qe heqîqetê hanêkê hene weke ku ev heqîqet tune bin em rabin. Bi van nimetê hanêkê sadece dinyayê bibînin û li ser dinyayê em van nakê bişixulînin û û ji bo dinyayê em van nakê bişixulînin û bi vî şekilê dekin huzûra Rabbê xwe bimeyzin ku em miflis in. İnsanê bi aqil vêna nakin. Pêxemberê xwe jî gereka em meyzênin. Di vê çerçevê de pêxemberê me çawa bû heyata wî nakê. Em meyzênin eger ku pêxemberê me wisa kiribe em wisa bikin. Kî Xudayê Teala gotiye çi heqê pêxemberê me de? Gotiye leqed kana lekum fî Rasûlîllahî uswetun hesene. Ji bo we di pêxember aleyhissalatu vesselam de nimûne û mîsalê xweşik hene. Çav li pêxember bikin. Pêxember çawa dikir? Pêxember çawa îbadet kiriye? Pêxember çawa cîhad kiriye? Pêxember çawa bi zarokê xwe re muamele kiriye? Pîrekê xwe re muamela wî çawa bû? Pêxember ticareta wî çawa bû? Pêxember exlaqê wî çawa bû? Heyata wî çawa bû? Rabûn û rûştina wî çawa bû? Heş pêxember hebin. Zarokîtiya wî, ciwaniya wî, heta pîriya wî, heta wefata wî nake, pêxember nimûne ya. Win weke çiqa win zehftir xwe nêzîkî pêxember bikin, xwe teşbîhî bi pêxember bikin, bi emelê xwe, bi îbadetê xwe ez ê li wê gorî meqamê we li ba min wê bilind bibî. Îca hînga ku em di çerçewa va ayeta de em meyzênin ka li pêxemberê me îca pêxemberê me çi dike. Gelo pêxember madem mîsala me ew e, gelo ku pêxember jî Çavê xwe bi berdavê dinyayê û zengîniya dinyayê û xweşiyê dinyayê û axiret û îbadet û taet ji bîr kiribe xwe demek ya rast ew haşa em ji xwe wisa bikin. Lê belê hînga ku em li pêxemberê xwe meyzênin ku pêxember qîmet nedabê dinyayê, temamê derdê wî, hedefa wî, mexseda wî, xaya wî û mucadela wî nake hemî ji bo emelê salih bê, ji bo axiretê bê, demek ya rast ev e. Wî wextî gerek e em li pey pêxemberê xwe herin. Îca hînga ku em meyzênin, kam li pêxemberê xwe meyzênin, pêxember çi qeder qîmet da dinyayê, çi qeder qîmet da axiretê. Çi qeder qîmet da zengîniya dinyayê, çi qeder qîmet da îbadet û taet û emelê salih. Zemanê xwe zehftir di kur de derbas dikir, ji bo çi derbas dikir? Ne wisa yani me eger bawerbûniya pêxember ev e. Îman ayîna pêxember vê nadixwazê. Hem ez ê pêxember îman bînim, ez ê bêjim pêxemberê min rehberê min e, pêxemberê min e, min îman pê aniye, Resûlê min, Rebbê min e, ji teref Rebbê min ve ji bo min hatiye şiyandin. Bi vê mane ez ê îman pêxember bînim, ji aliyê dî ve jî pêxember çi kiriye? Ne xema min e. Ez ê pişta xwe bidime pêxember, li gor xwe ez ê keyfa xwe hereket bikim. Ev di vê baweriyê de nexweşiyekî heye, ev bawerî bi vî şeklê hanêkê me xilas nake. Îca kan pêxemberê xwe meyzênin, pêxember di dinyayê de heyata xwe çawa derbas kiriye? Çawa derbas kiriye? Enha Îşte radiyallahu anha qalet ma şebi'a alu Muhammed. Mala Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ehlê wî, pîrekê wî, zarokê wî nakê têr nexwarina. Min xubzin şeîrin yewmeynî mutetabi'eynî hetta qubida. Pêxember, ehlê mala pêxember, zarok û pîrekê pêxember Du roja ser hevdu têr bi zikê xwe nanê ceyî nexwarina. Belê. Pêxember ew pêxemberê ku ew pêxemberê ku Xuda kaînat ji bo xatirê nûra wî xweliqandibû. Ew pêxemberê ku Xuda hewqa wesfê wî daya. En mehbûbê Xuda ya. Di nav însaniyetê de Ji wî zehftir ku Xuda jê hezê kirî tune ye, xatemê pêxembera ye. Ew pêxemberê ku Xuda bi xwe wî terbiye kiriye. Ew pêxemberê ku Xuda xistiye efdelê mexlûqatê. Ew pêxemberê ku Xuda mizgîna cennetê dayê de. Ew pêxemberê ku Xuda gotiye ku hûn bixwazin hij me bikin gerek hûn bine tabiî wî. Yanî her tiştê me bi wî ve girêdayî ye. Ew pêxember ka em meyzênin çawa heyata xwe dimeşand. Ku xwestibane çiya wê bibane zêr. Her tişt wê Xuda dabanê da. Ke efdelê kaînatê bû. Ewî pêxemberê diya me Aîşe dibê mala pêxember, ehlê pêxember û tevlî pêxember ti cara du roja bi zikê xwe têr li ser hevdû nanê genim nexwarina. Nanê genim têr nexwarina. Çima gelo gelî temaşevana? Haşa pêxember nezanibû. Ma qîmetê dinyayê nizanîbû, ma pere nedest nedikirin. Ma haşa hew qeder em bêjin nefehma bû, nexêr. Pêxember insanekî hewqa bi qîmet bû ku yanî bi serê xwe kaînatê de înqîlabekî wisa kir ku heta îro dinya nebûye şahidê wê nakî. Hewqa insanekî zana bû. İnsanekî ku Xuda wî terbiye kiribû, Xuda wî nakê mezin kiribû, ji xwe re mezin kiribû, ji bo xilasiya insaniyetê, ji bo huzûr û seadeta kaînatê Xudayê Teala wî hazir kiribû, şiyandibû. Mumkin e ku ev pêxemberê hanêkê nezanibê haşa. Mumkin e ku ev pêxemberê hanêkê feyde û nefeydê jev nas nekî. Tevlî vî qasî çima vî pêxemberî bi zikê xwe du roja ser hevdû têr nanê genimî nexwariya? Ne ku pê re xwarin nedîtire em dibêjina têr bi zikê xwe nan nexwariya. Ji aliyê dî ve Qarûn jî xwediyê ez dibêjim xizînê zêra bû. Halbuki em Qur'anê dimeyzênin Xuda hinga ku behsa Qarûn dike xesfa wî natînê bîra me. Tevlî xizînê wî nake wî têxê binê erdê de ji bo ku Xuda nas nekiriya. Wî rezîl û kepaze dike ji pêl çavê insana va. Wê ihtişama hanê ke têxê binê erdê de wî wisa xerab dike. Ama ji alî dî ve wesfê pêxemberê xwe dike. Dibê we ma erselnake illa rahmeten lil alamin. Tu ji bo temamê kaînatê tu rehmî. Me tu ji bo ku rehm li kaînatê bibarê me tu şiyandî. Tê riya rehmê, riya xweşî û huzûrê tê bidê insaniyetê. Bidê temamê alema. Xudaya Teala gotiya ve inneke le ala xuluqin azîm. Muheqqeq ser tu li ser exlaqekî zahf mezin. Xudaya Teala gotiya ma atakum rasulu fexuzuhu. Pêxember çi dawe wî nakê hildin ji xwe re. Ew baş e. Ve ma nehakum anhu fentehu. Yani bi vî şeklî bi deha ayet hene ku Xudaya Teala wesfê pêxember dê teşwîqa me li ser riya pêxember dike, ser mutabeata wî nakê dike. Dibê heta hûn nebine tabiî hûn nabin ebdê min. Heta hûn wî nas nekin, hûn hijê nekin, hûn nebine tabiî wî ez ji we hez nakim. Yani mêzîna çi ferq heye? Çima evî berçî bû Xudayê Teala hewqa jê hez kir? Çima êdî tirê xwediyê zengîn û îhtîşamê bû Xudayê Teala wî wî lanet lê anî wî rezîl û kepaze kir? Demek ki şeref, qîmet ne bi pera ye, ne bi pûla ye, ne bi zengîniya dunyayê ye. Bi çi ye? Bi îbadetê Xuda ye. Bi îmanê ye, bi emelê salih e, bi mutabeata emrê Xuda ye. Ki en zehf ji vî îşî hanêkê kî kiriye? Pêxembera kiriye. Ji ber wî qasî en efdelê mexlûqata pêxember in. Ve en efdelê wana kir jî Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam e. Di Mi'racê de pêşîvantiya hemiya kiriye, li pêşiya temamê erwahê pêxembera li mêj kiriye. A îca ev pêxemberê hewqa bi qîmet, hewqa ku Xuda jê hez dikir, hewqa ku Xuda qîmet dayê da ji bo însaniyetê xilasiye hîdaye da em li heyata wî pêxemberî dimeyzênin ew wî pêxemberî pîrekê wî nakê diyê me mubarek Hezretî Aîşe vê ewkê dê me dibê pêxember wî şeklî çû. Em ehlê mala wî nakê me têr zikê xwe xwarin nexwarê, me têr bi zikê xwe nanê genim nexwarê di roja ser hevdû. Demekî gerek em çav li kî bikin? Em çav pêxember bikin. Ne çav Qarûn û zihniyeta Qarûnîtiyê bikin. Îro jî malesef insan qîmetê hevdû bi çi digirin? Bi perê hevdû digirin. Ev zihniyeta kapîtalîzmê vênakê daye insan. Heynî zihniyeta kapîtalîzmê zihniyeta Qarûniya. Zihniyeta Qarûna. Çima? Li wê derê jî kî pere û pûlê wî nake hebana ew bi qîmet bû. Qarûn hebû, Qarûn bi qîmet bû. Îro jî maalesef însan vî qîmetê vî şeklî didine hev. Tu nabê wala filan kesê ha salih e, abid e, xwedî taet e falan zehftir qîmet bidine de. Tune meyzêne ku perî wî tune bin qîmetê wî tune ya. Xelet e. Ev bi şeklê hanekê ev özentiya hanekê xelet e. Yekî ku ku bi vî şek eger ku feqîrtî birçîbûnî Kêmayîkek bana, zilletek bana wê haşa pêxember ne duê ew kitaba. Ne duê dirûmê de bana. Ji ber wê nagerî temaşevana gereke em yani temamê hemma me, derdê me, kula me, gaye û hedefa me ne. Ji bo xatirê lezetê dunyayê bê, nimetê dunyayê bê, zengîniya dunyayê bê. Em îro çi dikin? Em zehfê zemanê xwe ji bo dunyayê xerc dikin. Ji me were qey ku em çiqas zengîn bin em ê hoqa bi qîmet bibin. Wextê xwe em ji bo dunyayê xerc dikin. Emrê xwe em ji bo dunyayê em derbas dikin. Zehfê rojê me hemî bi wî şekî derbas dibin. Yani en qencê me çi ye? En qencê me hînga ku me îşê xwe dunyayê xilas kir, eger saetekî nîv saetekî me ji bo axiretê jî xizmetekî kir em qenc in îro. Çunku gelekî insana vê jî nakin. Halbuki gereke madem zengîniya ku yani ew sewaba ku Xuda didê ehlê emelê salih û ehlê îmanê madem xêrtirekî Xuda wisa dibêjê wî wextî gereke em jî ya xêrtir çavê xwe bigerînin. Temakariya me gereke di wê de be, yarşa me gereke ji bo wê nake bê. Belê. Hedîsekî dî dîsa Pêxemberê Xuda halê wî nake ji ber tê nîşandar. عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت تقول والله يا ابن أختي حضرت عروة خوارزی دیامە حضرت عائشە بوو کوڕێ خوها وێناکێ بوو حضرت عائشە ژێرە دەبێژێ یا عروە یا کوڕێ خوها من إن كنا لننظر إلى الهلال بحث حالي مالا خو وحالي پیغمبرت كر مل هيفيد ميزاد يعني ثم الهلال ثم الهلال يعني وكا بيج مهك درباست بو دمه درباست بو زمان سرد شو بله گەلی تەماشەوانە ئەم هاتن داویە بەرنامە خوا حتا بەرنامەکی دی ئەم تەڤدە مێنە خێر و خۆشیەدا وێ حەدیثە ئینشاءاللە بەرنامە پێشیامەدا ئەمێ سەری بەدەست پێ بکەن. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.